Di salvegera komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo de koçberên Efrînî û xelkên Şehba çalakiya xwendina parêznameyên Rêber Apo li dar xistin. Çalakiya xwendinê li Kampa Serdem bi beşdariya xelkên Şehba û koçberên Efrînî yên kampên Serdem û Efrîn hate lidarxistin. Di çalakiyê de beşdar parêznameya pêncan a Rêber Apo dixwînin û nîqaş dikin. Koçberên Efrînî diyar dikin ku ew berêya xwendina parêznameyan dixwazin bersivê bidin komplogeran ku çiqas tecrîdê giran bikin, ew dest ji fikir û felsefeya Rêber Apo bernadin. Wek îro te dî li Qumpa Serdemê em çalakiyek bi dar dixin. Bi navê te dî ser navê komplo li ser Rêber Apo. Dive ma 15 Şubatê rojek reş e. Ser wê esasî em çalakiya xwe dest pê dikin. Em xwendina pirtûkê ê Piraznamê pêncê beşê komployê em dixwînin. Miletê me, saziyê me hemî û miletê me yên dir serdemê jî û qompê Efrînê jî û saziyên dir de yên dir serdemê Efrîn em giştî wê beşê dixwînin. Em dixwazin bi riyê vê çalakiyê xwe em li hemberî bibe nameyek ji bo dewletên navnetewî bi taybet dewletên NATO'yê yên girêdayî Gladioyê ku li ser Rêber Apo hatiye meşandin ne xwestin ino wek kesayetekî dîl bigirin xwestin fikr û ramanê wî ku di nav gel de belav nebe. Ji ber wê jî îro li vê derê em wek gel, em wek jin bi taybet em îsbat dikin ku em ti carî ji fikr û ramana Rêber Apo em qut nabin. Tersî wê em wek gel li vê derê gelê ku gelê Efrînê ku koçber bûye ruxmî ku zor û zehmetiyên ku di bin çadiran de dikişînin ji ber wê jî yek ku dêlê ku em li vê derê berxwedaniyê xwe û tekoşînê xwe berdewam bikin girêdana me bi fikr û ramanê Rêber Apo ye. Felsefe û fikra me girtî ji sayê Rêber Apo de ye. Em vê tiştî xiyan dikin em dengê xwe dişînin rayê li am yanî wek giştî em dixwazin vê komployê yanî ser seroketî rojane tecrîda giran dikin û em naxwazin vê tecrîda ser rêberê me giran bibe rojetir. Yanî em jî wek miletê Efrînê û wek miletê kampa Efrînê kampa Serdem em vê tiştî em bigî daxwaz dikin wek yanî em rêberê xwe di nav xwe de azad bimînin.